Belê, Ronansa jinên Êzidî di 28 meha 8 de hate lidarxistin. Bi banga Rêber Apo re hedefa me ew e bêya gavekî herî mezin a jinên Êzidî û bi pêşengiya jinên Êzidî tevgera azadiya jinên Êzidî TAJÊ hedefa me ew e bêya gavekî gelekî mezin di nav civaka Êzidî de ku em bibînin niha çavê hemû jinên cîhanê taybet jinên Êzidî derveyê welat û daxilî Şingal jî de li jinên Êzidî ye ku çawa ronansa xwe ji nû bidine avakirin, hebûna xwe ji nû bidine avakirin, fikrê xwe hîç bêtir pêş de bidinê tê. Hedefa me ji vê ronansasê ew bû ku jin xwe pêş de bide, rêxistina xwe hîç bêtir mezin bike. Rast e di piştî fermanê de gelek berxwedanî hatiye jiyan kirin, gelek pêşengên me yên jin hatine li derxistin û jinên Êzidî cihê xwe di nava her karekî de, di nava her xebatekî de girtiye. Em bijin çi ragihandinê be yanî elam, çi aliyê siyasî ji de be lê hîç têrê nake ji ber ke hîç qetliam di ser me têne ameşandin, roşîneke jin xwe naye xwe nakuje, naye fetisandin bi şêwazê gelekê di wehşî. Ve lazim weke jinên Êzidî, weke jinên ciwan em bibin bersiv ji van komkujiyê heke di ser me têne ameşandin taybet li kesayeta jin de ev qetliam û komkujî têne jiyan kirin. Hedefa me ew e ev banga Rêber Apo ya dîrokî bê bersiva herî mezin ji hemû dijmin re hemû jinên Êzidî xwe ser vê bangê xwe perwerde bikin û xwe bigihînin astekê hîç bilindtir de bêtir qetliam û komkujî di ser jinên Êzidî de neyê. Kom xebatê em li serokatî pîrozî dikin serî de em li hereka jin pîrozî dikin. Em dibêjin konferans înşela konferansekî pêşketine û înşela em ê vî konferansî em ê bi ser kevin û jina Êzidî vîn konferansî xweya bû. Em vî rêka vî konferansî înşela em ê rêya fermana girine û em ê li pêşiya fermana girine û em jî mesela ji miletê xwe re dibêjin taybetî miletê kampa ji ber vê biryara koç û koçbera ez ser penaberê me Kurdistan dayî. Me dibî rêk li vê li vê qirarê bête girtin. Me dibî xelkê me vegerê ser cî û warê xwe. Me navî em miletê Êzidî bibene du parçe. Ji ber heke evro nehatine Şingal wê hewiya wan jî bête tune, wê êzidiyatiya wan jî bê tune, wê ji erf û adetê xwe dûr kevin, wê ji êzidiyatiya xwe dûr kevin, wê ji Şingalê dûr kevin. Em dijî vê qirarê ne, me dibiya miletê me vegerê ser cî û warê xwe. Û bi saya Xwedê û fikrê serokatî em ê bên konferansê, em ê bi ser êxin û em ê pêşiya fermana girin û bi saya Xwedê û fikrê serokatî û em gelekî ev rû dikêfxweş in jî ji ber hevdîtin wê bi serokatî re careka di çêbibê em bi vî tiştî jî gelek kêfxweş bûn. Dena weke vê peyama serokatî hênartî weke jinê Êzidî weke jinê Şingalê. Em vê konferansê em ê bi ser êxin û em ê pêşiya fermana vê êxin û em jî destek dane vê peyama serokatî dayî jinê Êzidî. Jinê Êzidî lazim vê eybê ji kê yenê ewel jî û jina Êzidî rabe ser pêya mesela em perwerda bitir bibînin û em mesela vê eybê em bidene paş. Nêv jina Êzidî de bûba tune û jinê me pêş ketbane û ev eyb û ev qeyda tirsê şikênan banê ya em jinê Êzidî pêş ketben û bangewaziya me her jinikê here mesela li kî derê bê ne bes miletê Êzidî bê piştgiriya jina Êzidî bike pêşgiriya vê konferansê bike em vî tiştî jina dixwazin û em ji Şingalê hetankî bi Îmrayê em Silavê xwe ji serokatî re dişînin û serketin înşela ameye û serketina miletê Êzidî ye û înşela em ê vî konferansî em ê bi ser kevin û jina Êzidî wê xwe ya bê û hêz û qeweta jina Êzidî wê xwe ya bê û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.